Ev çi dinya serê me xera bû. Her roj bêjin dîsa ferman rabû, ez çi bikim nanekî me li ba Xwedê nemabû. Yan Êzîdxan ne zeyra devê hirç û hova bû, ne me dijminatiya Xwedê kiribû û ne me derba xerqe dabû. Yan elehê wan ji Xwedayê me bihêztir bû, yan qedera ma ji her çar kinara bû. Ez çi bêjim? Ez çi bêjim dav kul û kovan û keser ji vî dilê şewitî û birîndar bêne der. DAIŞên ker ji ser heftî babî xwe de ker hatin û xwe ser serê me kirine enter. Ji vî miletê rezîl û xwelî ser kom ji xorta kuştin û ax dane ser ê sax mayî jî li dev tola bûya penaber. Ê Xwedê ji dinyayê re gelek eyb û şerm e. Li hemî çerx û dewran û dema êrîş û fermanê xesîsa hatine ser me û hî xopana dinyayê şiyar nebû li xew dema sonda min bi hey û qey û mêr ers û sema însaniyet li dinyayê nema. Ez xulam dê rabe hey Mehdî Şerfedîn. Berê mêl xerbe û çavên me riya te qerimîn, kabristanê wî miletê te fermana kêm kirîn, te dayik û bava girîn, keçên wekî horiyên ji esmana barîn, bûyne destpelka evdên erebên dayikê di wan ji çola ve anîn. Ji evro bitir ez tengav nabim hey ez xulam, dê rabe carekê dest hilîn, bi sirr û kirameta xwe erd û esmanet xwe dê bihejîn. Newal û rûbala ji xwîna dijmin biherikîn û zû bi hewara milet ve were, milet ji bin barê fermana derî.